Îşev çirûskek dîrokî di tevgera azadiya gelê Kurd de dîroka mîsogeriya hebûna Kurd e bi pêşengtiya fermandar Egîd çalakiya çekdarî de vê çirûskê berê her pêngavekê da xwe ku teqeziyê ji bo pejirandina mafê gelê Kurd dike. Bi pêngava 15ê Tebaxê pêşengtiya fermandarê efsanewî bi hezaran keç û xortên Kurd 50 salan ev stratejî dan meşandin û bi hêz û îradeya Rêber Apo vê carê pêngava aştî û civaka demokratîk bi xwe re anî. Ne tenê li Kurdistan, li her derê cîhanê gelê Kurd vê roja dîrokî bi coş pîroz dikin. Îro li Çiyayê Pîroz Qendîlê 15 Tebaxê hat pîrozkirin. Di şahiya Cejna Vejînê ya Bînarê Qendîlê de daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo hate kirin. Peyamî Meclîsî Gel û Şarewanî Binarî Qendîl بە بۆنەی پازەی ئاب جەژنی ژیانەوەی گەلی کورد. بەڕێزان، میوانانی ئازیز، تێکۆشەران و بەشداربووانانی هێژا. لە کەشوکەوای دڵگیر و لە داوێنی قەندیلی سەر بەرزەوە، بە گەرمی بەخێرهاتنێکی گەرمی تەواوی میوانانی ئازیز دەکەین. ئێمە لە مەجلیسی گەل و شارەوانی بناری قەندیل جەخت لەوە دەکەینەوە کە ئاشتی ڕاستەقینە بەردەوام تەنانەت لە ڕێگای دانپێنانی فەرمی و مافە ڕەواکانی گەلی کورد و ئازادی جەستەیی ڕێبەر ئاپۆدا دێتە دی. گەلی کورد هەمیشە دەستی ئاشتی درێژ کردووە و بەڵام ئەم ئاشتییەی کە هەرگیز بە مانای تەسلیم بوون یان دەستبەرداربوون لە مافە بنەڕەتەکانی نەبووە و نابێت.